Rojava projeya Rêber Apoye û serkeftiye. Gelawêj ewrîn. Li Rojavayê Kurdistanê çanda berxwedaniyê hişt ku gelek hêzên navneteweyî ku plana qirkirina Kurdan li ser masaya nîqaş kiribûn, bi awayekê derek bihêlin. Gotina zêrîn a şehîdê mezin Mazlûm Dogan, îro ji her demê zêdetir me bihîst ku berxwedan jiyane û teslîmiyet jî îxanet e. Herçend xetere hêj berdewam in, lê divê mirov piştî li hevkirina di navbera Hesedê û hikûmeta Demkîya Şamê de hinek mijaran bibêje. Ne tenê dijminê gelê Kurd li rojava xeyalên wan bi avê re çûn. Hinek kesên netewperest, çi Kurd, çi jî hêzên paşverû yên herêmî ji xwe şerb kirin. Dibe ku hinek bêjin dema gotina van tiştan nîne, lê ez di wê baweriyê deme ku tam dema wê ye. Hinek radibin bê ku hinekî bifikirin, bixwînin û lêkolîn bikin, bêhurmetiyê li rêber Apo û projeya wî ya neteweya demokratîk dikin. Rojava mijara herî bingehîn û esasî masaya li İmraliyê bû. Rêber Apo ji bo Kurd bêşer bi pergala Sûriyeyê re entegre bibe şev û roj kar kir. Nivîsand, serê xwe îşand, name ji aliyan reşand, lê darbekar di dewrê de bûn û ji bo entegrasyona demokratîk pêk neyê û Sûriye demokratîk nebe êriş kirin. Ya Rojava niha jî diparêze û ji bo Rojava xwedan plan e, dîsa Rêber Apo ye. Lê gelekî mixabin çavên me tenê ya xuya dige dibîne. Yê dide di nav şert û mercên herî zehmet de xuya nake. Yên şer dikin û şehîd dibin nexuyane. Yên daxivin û ziman dirêjiyan dikin, her roj xwe li nav çavên me didin. Hinekan hema destpêkê Spasiya Amerîka û ew nûnerê bêbext tombara kirin. Lê qet behsa Rêber Apo nekirin. Gelekî balkêş e kes heta par nedizanî entegrasyon çi ye. İsal herkes bûye pisporê entegrasyona bi dewletê re. Projeya entegrasyona demokratîk projeya Rêber Apo ye û mîsoger ji bo garantîkirina maf, nasname, hebûn û azadiya gelê Kurd e. Kesên Rêber Apo nexwendine û tenê li ber bayê nêrînên ku bi aqilê çêkirî li ser medyaya dijîtal tên belavkirin ketine, werxeyal dikin ku ev proje hema ji ezmanan wek wehî hat xwarê. Bila biçin parêznameyên Rêber Apo bixwînin, li şûna wexta xwe bi xwendina gotarên tirsonekên xwe li pişt eniya şer ve şertinê re vala derbas dikin. Rêber Apo dibin pergala îşkence û tecrûda girankirî de li İmraliyê bingeha aştî û civaka demokratîk amade kir û îro pêşkêşî me kir. Ji bo mîsogerkirina statûya her çar parçeyên Kurdistanê. Dema Rêber Apo ev yek di wan şertan de dikir, ew kesên niha zimandirêjiyê dikin û behsa Kurdbûnê dikin jî xaliyên sor ji dagirkeran re radixistin û digotin fermo ez benî bikeve hundir. Her kesê bi çavên xwe dît û deng dernexist. Tirsonekên duh bûne qehremanên îro. Rojava projeya Rêber Apo ye û serkeftiye. Ger kêmayî hebin ne di rastiya projeyê de ye. Di rast pêk neanîna wê de ye. Rojava ji xwe bi têkoşîna xwe ya bê mînakşî nîşanê dost û dijminan da ku bi rastî serkeftiye û çi qasî maftar e. Hema wisa bi hêsanî dest ji xeyalên azadiyê bernade. Rojava şoreşa jinan pêkanî. Jinên li Rojava şer kirin, şehîd bûn û xaka xwe parastin, bi fikir û felsefeya jin jiyan azadiya Rêber Apo di meydana cengê de pozê namerd û zaliman li erdê dan. Ger ev proje şaş bûya, niha tiştek bi navê Rojava nebû. Niha cîhan bi Kurdan nedihesiyan. Ger jin jiyan azadî nebûya, niha li Îranê bi hezaran kesan di oxira azadiyê de canê xwe feda nedikirin. Kesên bi nezanî dixwazin projeyekî tiya gelan bixin nîqaşê, di esasê xwe de destekê didin siyaseta hêzên sermayedar ên ku bi salan gotine parçe bike û birêve bibe. Dibe hinek Kurdên me di nav atmosfera êrişên giran ên li ser Rojava de gotin em yekîtiya gelan naxwazin, lê em divê careke din vegerin û li gotina dibêjin guhdar bikin. Hêzên sermayedar me berdidin hevdû û dixwazin me parçe bikin û bi hev bidin şerkirin. Divir de berjewendiyên wan hene, neyên me. Balkêşe ji bo min çawa em wan fesadî, hîlebazî û bêexlaqiya hêzên sermayedar û dûvikên wan ên herêmî nabînin, em diçin bi qirika neteweyan digirin. Yê êrişê Kurdan kir ne gelê herêmî ne, divê em vê baş bizanin. Ne hêza gelên herêmê heye, ne dikarin êrişê me bikin, ne jî dikarin me biparêzin. Ger hûn behsa komên çete dikin ew komên ji welatên cuda hatine û bûne serbazên hêzên sermayedar. Yên êrişê Kurdan dikin û naxwazin Kurd bi gelên din re li ser sifreyekê qetek nanê helal bixwin, dîsa ew hêzin.
Li nizanim çima bi qasî kîn û nefreta me li beramber gelên bindest ên herêmê çêdibe, li beramber wan hêzan berteka me çênabe. Entegrasyon pêşî li vê yekê digire. Ango ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo hemû gelên herêmê wek Kurdan bê maf mane û êş kişandine jî heman tişt derbasdar e. Ew jî divê bikêjin mavên xwe. Bi saya têkoşîna azadiya Kurdistanê bi taybet keda mezin a rêber abo niha Kurd xwediyê wan heye. Xwediyê wan jî aqil, fikir, pergal û rêxistinbûna wan e. Lê gelên din bêxwedî ne. Bi hezaran Filîstînê li ber çavên me hemûyan hatin kuştin. Çima qet deng ji kesî derneket? Xelkên Elewî û Durzî li peravên Sûriyê hatin kuştin. Kê dengê xwe derxist? Talîban Efxanîstan kiriye doşehek. Çima kes fê nabîne? Li Îranê bi hezaran mirov di nav du şevan de hatin kuştin. Girtin û wendakirin. Çima em bêdengman? İran hêj birîndar e û hêj xwîn ji bedena Kirmanşan û Tehran û Şîrazê diherike. Ew jî gelin ji me ne, cîranên me ne. Kes Amerîka û Ewropayê şermezar nake ji ber polîtîka û deq û dolabên wan ên li beramber gelan. Hinek gotin ji ber kirine yan jî ji wan re hatiye dîktekirin, radibin û rûdinin êrişê rêber Apo û projeya wî ya yekîtiya gelan dikin. Ew heman rêber Apo ye ku her kesî heta duh digot banga aştî û civaka demokratîk dermanê vê serdemê ku şertê gurkirin di herêm û cîhanê de. Baş e, kes gilî û gazin can ji hêzên herêmî û sermayedar nake ku çawa gelan qir dikin û bêxem li ser xwîna wan qesrên spî çêdikin. Berova jî hinek ragandin sibê heta êvarê li ber deriyê saziyên navneteweyî ku hema di wan avayiyan de fermana qetla Kurdan îmza kirin ranabin. Hûn parsekiya çi dikin ji celadan? Em li xwe vegerin, li serbilindiya Ziyad Heleb binhêrin, li bedena pîroz a Deniz Çiya û geziya birîndar a delalek azadiyê binhêrin. Werin ji xwe re li Silêmaniya Delal temaşe bikin ka çawa xew naket çavan. Ji xwe re temaşeyê çavên Ehmed Kerkûkî yên reş û belek temaşe bikin. Li rojhilata birîndar guhdar bikin ku çawa birînên xwe li pişt sînorên lêkirî binax kir û berê xwe da rojava. Ev hişyarbûn, ev ruh û ev xwebûn berhema keda rêber Apo ye û kesên êrişê rêber Apo dikin, bêhurmetiyê li van nirxan jî dikin.